رادیویا دنگی گل دنگی برخودانیه. شنوندگان و چیان رادیو دنگ گلدن باشکو دارین هجا ایرو 28 گلان 2025 چهارشنبه بروکسل ساعت نه لامده ده امین و چین سرسی به پیشکش بکندم دم آزادی آره براپویه دم پارتی تکیدار هفدیتنا به مهپره داخویانی اکتا Heseruken'den Parti Tülay Hatimoğulları Tuncer Bakırhanlı Meclisi Beseruke Gişiye MHP Devlet Bahçeli Hevditin Kirin. Dem Parti Pişte Hevditine Daxuyan Ekdavgud Lecivin edeli ser hevditin aşağında İmrali'ye ya bu Brez Abdullah Öcalan re u bir yaren kudu kongreye pekkede hatine eşkerekerin hatına kaptın. Dem Parti'ye devama Daxuyan ede uhagur. Dve jibu peşketine pevajoya gav benavitin. Dve parlamento bike ve devrede. De hevditine de paketa de hemin ya dad geriye komisyona te payın parlamentoyu be avakirin uli ser destura bengeyin ku te payın vere amadekirin hata kaptın. Brez Bahçeli jigut ku jibu avakirina komisyona ke destur hatiye dayin. Jibu vejid ve hemu partiyen siyasi dve pevajoya de tevlibune ke aktif bikin. Jiber ku ayşti ku hertina civaka demokratik bengavek dirukiye u dve herkes biber pirsiyari yak beraber. Efkan ala derdora destura bengen ya nude da xuyani da Ali Kare Seruke giştiye AKP Efkan ala laveda giştiye partiya xwe berse da persen rojnama vanan ogut desturên bengehin ji bu peşigirtina li krizên li welatan tene amadekirin destura bengehin ya Tirkiye krizan derdixine Efkan ala diyar kir ku hata naha gelek desturên bingên hatin amadekirin lê tev bûne çavkaniya krizan û ha devam kir. Divê desturên bingên bibin çavkaniya çareseriyê. Êdî gelamperiya siyasetê dibêje temame. Saziyên devletê dibêjin temam. Hemû partî di mijara pêwîstiya bi destura bingên ya nû de hemfikirin. Wê demê em li dora maseyekê bengel hev û herkes çi tê xwestin û wê li dijî çi îtirazê bikin bêjin. Em dixwazin destura bingehên bi beşdariya muhalefetê amade bikin. Destureke bingehên ya ji hêla piraniya civakê ve hatiye qebûlkirin ve pêşiya Tirkiyeyê veke. Çınar Altangut Ali Kariya Ayştiye Terenake ve Muru Biberpirsiyari Rabe. Hevsevike İstanbul'e Dem Partiye Çınar Altan ser pevajoya Ayşti Ucvaka Demokratik Jane Ferahı ve Gut Jibu ve Guhereneke Demokratik Pevisti Bizahteke Civaki heye. Xwedî derketin alı pevajoya giringe partiyame barmanca xwedî derketin alı pevajoya serdana malan kir û gelek civînên gel pêkanî. Lebele xwedî derketin alı civakê ya li Ayştiye Terenake. Divê ev yek ve guhere pratikeke welê ku her yek bibe hemana esasiye Ayşti ve guhere hêzeke tekuşîne. Çınar Altan wiha devam dike. Bangên li devlet û desthilatdarî hene li hemû bank li hawa dimîne. Devlet gavên şember navêje. Di hemû hevdîtinên me de herkes dibêje ew alîgirê Ayştiyê û lê gotin Terenake. Eger bi rastî alîgirên Ayştiyê divê biberpirsiyarî rabin. Çınar Altan dest şankir ku ji bu devlet ji biberpirsiyariya xwe rabe wê têkoşîneke bi beşdariya hemû beşerên civakê bixin pratikê de. Sevtap Akdağ hat berdam. Sevtap Akdağ de çarşıveli persona kongre demokratik agelan HDK dahadı bu girdin u bi bahane endamtiya rexistine dahat rızandın. Duji li 25 dadgeh cezayê giran ya İstanbul'e danişîna ve hebu. Nûnerên partiyên siyasî û saziyan da danişîn şopandın. Sevtap Akdağ jî di îdayên herî heyî de red kir û got ez mamoste bûm û endame eğitim sene bûm. Di 20 salan pêşiya xwe de me rêwîtî jî kir û ji sendîkayê gelek hevaltiyê min jî çêbûn. Ez ji ber hevaltiya bi kesan re tê me de rizandin. Li vî welatî hevaltî dostanî ne qedexe ye. Ne bê
nabe jibo jiber hevalti û dostaniya bi kesan re mirov bi tuhmeta terorê bêne girtin. Ez di mezintirîn Partiya Siyemîn Tirkiyeyê de rêvebirim û ji ber naslameya xwe ya muxalîf li virim. Ez daxwaza beraetê xwe dikim. Şandeya dadgehê biryara beraeta Sevdap Akdoğa da û danişîna dozê taluqê Sihê îlonê kir. Danişîna rojnamavan hate taluk kirin. Rojnamavan Nazım Daştan û Cîhan Bilgin 19 Kanûna 2024 değerîşa Sîhaya Tirkiyeyê li bendava tişnê hatibûn şehîd kirin. Komek rojnamavan jî di 21 Kanûna 2024 de xwestin li İstanbulê meydana Şîşhanê şehîdkirina rojnamavanan protesto bikin. Lê polîsan êrişî rojnamavayan kir, 10 rojnamavan û 4 siyasetmedar girtin bin çavan de. Dozgeriya Komereya İstanbulê jî li dijî 10 rojnamavan û 4 welatiyan doz vekir. Du jî danişîna duyemîn ya dozê li 24 dadgehê cezayê giraniya Adliyeya Çalayana İstanbulê hate pêkanîn. Parêzên rojnamavanan danişînê de amade bûn. Rojnamavan û siyasetmedar tevlî danişînê nebûn. Şu andeya dadgehê biryar da ku qedexeya derketira derveyî welayetiya li ser rojnamavanan dewam bike û danişîna dozê taluqî dehê tirmihê girin. Qesedê çeteyên Daişê girtin navenda ragihandina Qesedê bi daxuyaneke ragihand ku hêzên wan hewla du çeteyên Daişê ku dixwestin mayînekê li keviya riya diçe hecînê bi cih bike têk birin. Navendê got ku devriyeya Qesedê dema ewlekirina rê dikir dît ku liv û tevgera du kesan bi gumane û çeteyeke dorpêç kirine. Çete gulle li devriyê Reşandiye hêzên Qesedê jî bersiv dane çete û çeteyek hatiye kuştin. Qesedê dazanin ku çeteyê din reviyayê û li gel çeteyê hatiye kuştin jî mayînek hebû û hewl didan li kelekê rê bi cih bikin. Navendê diyar kir ku li bajarokê Sosê jî Qesedê bi şaneyeke çeteyên Daişê re kete nava şer lê çete ji herêmê reviyan e. Di hefteyekê de 20 kes li herêmên Desthilatê Şamê hatine revandin. Navenda çavdêriya mafê mirovan Sûriyê Sohrê ragihand ku li herêmên dibin kontrola Desthilatariya Şamê de bûyerê revandin û binpêkirinin li dijî hemwelatiyên dewam dike. Sohrê eşkere kir ku di 8 rojên dawî de li parêzgehên Hema, Humus, Tartus, Şamê, Heleb û Dera bûyerên metirsîdar çêbûne. Zarok jin, oldar û rojnamavan hatine revandin û cenazeyên qurbaniyan li cihên cuda hatine dîtin. Aqubeta gelek kesan jî ne diyar e. Sohrê diyar kir ku di 8 rojên borî de 20 bûyerên revandinê çêbûne û got 4 ciwan hatine kuştin û aqubeta yên din jî ne diyar e. Ew bûyer îşaret bi zêdebûna tevliyeviya ewlehiyê dikin û di nava civakan de digel metirsiyek mezin çêbûye. Li İran û Rûşatê Kurdistanê dimha Gulanê de 170 kes hatine dardekirin. Kampanya sêşema na ji cezê dardekirinê re ku ji hêla girtiyên siyasiyên sû 8 girtîgehan Rûşatê Kurdistan û İranê ve hatiye dest pêkirin di hefteya heftemîn de daxuyaniyek da. Kampanyayê ragihandin ku hejmara dardekirinên li Rûşatê Kurdistan û İranê zêde bûne û got dimha Gulanê de 170 kes li Rûşatê Kurdistan û İranê hatine dardekirin. Kampanyayê bank li hemû rêxistirên mafê mirovan kir ku piştgiriyê bitin girtiyan. Li Hemdaniye Helebê cenazeyê jineke hate dîtin. Medya dişlar ragihand ku li herêma Hemdaniye ya bajara Helebê cenazeyê jineke nenas û bêcil li ser riyê giştî hatiye dîtin. Medya dişlar destşan kir ku bûyerê di nava gel de înfalek mezin çêkiriye. Lê belêheta niha Desthilatariya Şamê pêdengiya xwe didomîne. Belê gudan cemenû çend serî ve pêşkêşkirin ana xatirê wê de